Karwanên otombêlên serbazî yên serbazên Emerîkî ku di çarçoveya hevpeymaniya navdewletî li deverê ye, karwana wan e ku ji bingeha xwe ya serbazî ya Qesrik li gundewarê Til Temir li parêzgeha Hesekê vedikişe û wê bingehê wê serbazgehê ku balafirxaneyekê jî li xwe digire, balafirxaneyeke serbazî radestî hikûmeta Sûriye û artêşa Erebî ya Sûrî dike. Hevpeymaniya Navdewletî di çarçoveya şerê dijî DAIŞ'ê de û ji xwe serbazên Emerîkî jî di çarçoveya şerê dijî DAIŞ'ê de li deverê bûn ji sala 2015 ve li deverê ne û lê vê serbazgehê, serbazgeha Qesrik bi taybet radestî hikûmeta Sûriyê dikin û niha hikûmet derbasî wê dibe û kel û pelên ku bi dû wa ve jî mane, kel û pelên ku bi dû wa xwe ve jî dihêle, yê ku dibe dibe, yê ku nabe jî wan diteqîne, dişewitîne ji bo ku ti sîmayên wan, ti paşmayê wan bi dû wan ve nemîne. Ev jî serbazgeha Hevpeymaniya Navdewletî ku bi taybet serbazên Amerîka zêdetir û ê Fransa jî lê diman, derdora 200 serbazê Amerîkî tê de diman. Ew di çarçoveya şerê dijî DAIŞ'ê li deverê hatibû avakirin lê niha tê valakirin bi temamî û bi radestî hikûmeta Sûriyeyê artêşa Sûrî jî derbasî wê dibe. Bi xwe hevpeymaniya navdewletî xwe vedikişîne ji bo bingeheke xwe yî din ya serbazî niha balafirên hevpeymanan jî li esmanê deverê difirin. Ev prose jî ji xwe bi çavdêriyeke esmanî ji aliyê balafirên hevpeymanan ve birêve diçe.